Ji bernameyeke din e Şengilok Dembaş temaşevanên hêja, temaşevanên hêja û şengilokên me yên delal, em ê vê hefteyê ji şengilokên xwe werza havînê bipirsin ka di havînê de cîhan çawa dibe û ji bo ku em xwe ji germahiyê biparêzin divê em çi bikin, werin bi hev re li wan guhdar bikin. Dembaş hawara. Dembaş. Navê me elek bîne? Bele. Îta ronahay bî. Eh. Hûn çi dikî reşa we çawa ne? Başa. Yû te çawa ne? Başa. Başa. Hûn derket ji xwe re bihinge. Eh. Hûn zanî em kîjan werzê de niha? Em biharê de, em payîzê de, em zivistan de, em kîjan de? Navê vê werzê çi ya? Em werza min niha tê de. Werza herî gam kîjan a? Zivistan. Gam. Zivistan ya herî sor e. Evet ke he hovîna. Na. Te zanî biçe em kîjan de? Hovîn de. Em hovîn de, hovîn de dinya gelî gam e na. Eh. Here çawa ne hewaya here melek? Boşa. Na dema dibû hovîn mese çawa na? Mexmûr çawa na? Xweşa. Gama. Çend gam a? Gelek. Gelek. Gelî gam a. Jî tu saetên gam de dar dikevî? Na. Te? Na. Kîjan saetê de tu dar dikevî? Yanî divê em kîjan saetê de dar dikevî? Tu dizanî? Êvarî ya der dikevim. Yol girta? Êvarî. Êvarî û şêve na? Ji hûn dema mol de hûn çi dikî? Qena hûn êvarî dar dikevî, dinyayê gama hûn mol de çi dikî? Mol de serî televizyonê dikî. Te? Serî televizyon. Hûn pirtûko naxwînî? Belê. Kîjan pirtûk? Çîrokan dixwînî. Çîroko te? Tu ji dixwînî? Eh. Pirtûko niho çîroko gel te kîjan e? Ê refa du. Refa du. Novî ne bîro te novî pirtûke? Na. Îta? Na. No bîro ta. Jê te hiç çîrokên çi ho dikî? Heywana. Yê lawiro bidin ha. Îta tu dixwazî kîjan çîroko bixwînî? Eyne lawiro. Yê lawiro. Jê çîrokek heye tu gelî gelî hijê dikî bes tu novî bizanî ji ma re bêjî. Nîne an te ji bîr kiriye ne bîro te. Hı? Ne bîro te? Birim. Îta ne bîro te? Belê min êkê te de rûvî ya. Rûvî tune ya? Gur ya. Rûvî gur e ne? Jê tê bîro te çawa ne çîrokê? Na. Noyê bîro te. Ê hovînê de divê mirov çi bike? Mesela hovînê dinya gelî ama nexweşî ji çê dibin qena? Belê. Ê ji bo ku em xweş hovî hem ji germahî hem ji nexweşiyê biparêzî divê em çi bikî? Hı? Tu bêje? Parêzî. İşte em çawa xwe biparêzîn? Mesela a behsa saetîn darketin kir. Divê em saetîn di gelî gam de dar nekevîn. Ê. Elem saetîn hênik de derkevî. Em saetîn hênik de dar bikevî. Em kîjan fêkiyo bixwîn? Ay muz. Sêv. Henar, pirteqal, zabaş, çîlek, gundur. Teşkî gitkî. Çîlek. Te? Zebaş. Zebaş da. Yê vê hovînê dibistan jî qetiyo ye na? Sê meh wes hûnê hovîn hûnê tedîl de bî. Mesela cihgî heye hûn bixwazî hovînê de biçî wê derê tedîl e. Ê. Ku derê heye? Tu bihizire heta vilo te bersiv day bila? Ez kî biçe geyerê xwe li hewzê bidim. Çawa li ku derê? Geyero. Geyera hewz li wê derê ya. Ê. Te aha vilo te yê xwe got ga dixwazim çim geyera xwe li hewzê bidim. Mesela gelî bojor heyn navê wan bojor bêja. Ez kî biçe kê derê? Tu dixwazî biçî ku derê? Cihgî ço be? Geyara. Tu dixwazî biçî wê? Ê. Ê hûn dikorî biçe hadek verin herin xwe li hewzê bidin bilo? Çima bes em ailê ve çîne. Malbat ve çî. Ha ji ba germohê xwe poristin ewîş ne xwe li avê doyê. Ê. Em gelek spasiya hewa dikî. Spas. Sağ olun. Dem baş te re? Dem baş. Navê te çi bî? Rojbîn. Çi bî? Rojbîn. Rojbîn. Rojbîn tu çi dikî rewşa te? Baş. Tu baş î? Her baş bî. Tu zanî kîjan werz hene di salê de? Werz mesela bihor heye na? Îndî kîjan in? Bihor zistan havîn. Yo dî çi vî? Heqis. Êk dî çi hevî? Pêşî û zivistan e tê kin. Payîz. Payîz. Aferîm ji te re. Jê werz te herî zêde hijê dikî kîjan ji wan e? Mesela bihora, zivistana, payîzan, hovîna. Hej bihorê dikî wan hovînê dikî? Zivist hovîn. Hej hovînê dikî çima hovîn? Em hezkirin çînke her xela hêsan. Dengî xwe bes bilind ke dengî te nabî. Em hezkirin biçin hêsan. Piçikî dî ji dengî xwe bilind ke. Em hezkirin herên geyo rasa hov em xwe li hovê dîn. Tu ji ba çêyîne hewzê de hej hovînê dikî. Ê hovînê de çawa ne mo dinya? Cîhan çawa ne? Vi derê çawa ne? Mesela mexmûr çawa dibe te hovîne? Mesela Saadîn îro re çawa ne? Hevalên te ji behsê kir, xwişka te ji behsê kir. Em nizanim. Mesela çawa ne îro? Her dinya çawa vê? Hûnik vî, gan vî, sor vî. Xweş e. Gan vî. Xweş vî. Van saetan nere xweş e. Bes saetên gamîş heye. Ew kîjan saet in? Te dizanî? Mesela nîro re tu dar dikevî saet dore dozdeh, yazdeh yan jî yekî du tu dar dikevî? Hine coro. Hine coro bes dinya yan bî qetî ne nexweş bikevî ji ve germayê. Dema mirov derdikeve ba tova gelî gam çil mehav tê de. Ne soxetî. Ne soxet bi mafa gêja lê tê ne. Xwîn ji difne te xevilo te ji behs kir. Ê ji bo ku welma ney divê em çi bikî? Em ê çi mol xwe de hemû xwe dirêj kîn. Heta saetên dinya hûnik dibin. Ê. Ê tu zanî hovîn de kîjan fêkî çê dibin? Nizanim. Ma çand fêkî govindî gotin nayê bîro te dema xwişkotan gotin. Seng girovirên mezin heya. Zavaş. Yek şu biçûktir rengî zar heya. Mus. Pirteqol. Gindir. Pirteqol ne zivistan ye. Gindir. Tu hiş kîjan dikî? Zavaş. Zavaş. Ji roj bîn tu dixwazî wer zihovînê de biçî ku derê seyrane yon tedîli bikî li wê derê. Dikim. Mesela tu dixwazî biçî ku derê seyrane bikî hovînê de. Mesela cihgehe tu bixwazî biçî wê derê. Çim ava sîs. Nik ava sîso ne? Li wê derê çi heye çi wana? Boş. Hemî dor in ne? Ji bo seyrana xweş in. Em gelek spasê te dikîn. Tamam. Merhaba ji te re. Merhaba. Tu çi dikî rewşa te? Baş tu çanî? Sağ be spas em ji başî. Fatma Nur em ketine wer zihovîne dinya gelî gam bîya ne? Belê. Ji bo ku em xweş wî germohiyê biparêzî van çend hevîn hovîne bê nexweşî derbas bikî divê em çi bikî? Divê em şimal dernekevî. Bes kîjan saeta em dernekevî wek din em çi bikî? Saet 12 heta sê, çarê heta şeşê wer ji xwe re derkevî. 12 heta sê dar bikevî? Ne dernekevî. Dar nekevî. Ji xwe wan saeta gelî gama ciwan ne? Erê. Ê cudo divê em çi bikî? Mesela em nekevî û nexweşî. Ji xwe divê em dar nekevî ba tove. Ê cudo? Ne nizam. Mesela gelê hova te behsa hewzê kirin. Erê mirov xwe hewzê bide bes ne gelî em bidin. Saet çarê pêncî bes. Ew jî saetên hênik de ne? Belê. Em divê fêkyo bixwe bes kîjan fêkyo hênik fêkyo bixwe ji bo ku em hênik bibî kîjan fêkê? Zebeş, gundur, sêv, çîlek, mûz. Te hiş kîjan dikî? Gundur. Gundur te hijê dikî. Jê te gorî piçkî behsa hovîn û mexmûr bikî ji ma re çawa Genelde hemî germ e. Yanî hegî zivistanê jî bi gel cemidiye. Biharê jî ji xwe me nezanî bihar kisa derbas bû gelê germ bû. Îsala wesa bî? Ewla. Bi îsala bihar hinek xweş bî piçkî dirêj jî kir. Ne dirêj nekir wala. Dirêj nekir? Gelê germ bî. Çünkü heta meha gulonî cor cor baron hat. Erê. Bes gelê kesk bî vê derdor her kes ji xwe re diçe seyranê qena. Ne belê. Tu ji çi îsala? Belê. Hûn çokî ki min? Çûn Miştenûr. Miştenûr wê derê ji hemû xweştir bî hem çiyovî hem wek deşt Qorşî vî ne? Belê. Lê tu dixwazî vi hovînê de cihekî heviti biçiyê ji derveyî wargehe. Mesela tu wekî seyron ve wekî tedîl ve tedîlo dibistanî ya. Xuda niza. Ava sîsû çêdibe, miştelûr çêdibe û der xweş. Ji derveyî wargehe cihgehe. Mesela bojorgîn, boşûr de Kurd. Gundê xwe. Kîjan? Bêtkor. Bêtkor. Gundekê çi wana dikeve ku derê kes ji te re behs nekiriye malbata de? Culemêrgê. Çi wana? Xweş e, min giyo ye. Ava wê derê şe ya? A. Tenha dixwastin dixwazî vê avinê biçî wê derê. Belê. Hêvîdarim tu bikarî biçî em hemî veyre jî biçî ne? İnşallah. İnşallah. Ey em gelek spasiya te dikî ji bo nêrînîn te ku em çi û hovîngê de boz bikî dîsa spasiya te dikî. Spasiya te jî dikî. Sax bî. Merhaba ji te re. Merhaba. Tu çi dikî reşo te Nurşîn? Baş e. Dinya hêdî hêdî gam dibite na? Derece çand gam biya tu dizanî? Na. Tu nizanî bes gelî gam bî na? Ê taybet kîjan saeta hewa gelî gam a? Nîvro. Nîvro. Spêdehiya çi wane dema tu nîş? Tu saet çand ji xwe tu ravî dibistan jî girtî? Min coro şeş. Tu zî tu ravî ewin ferî min ji te re. Jê dema tu ji xwe tu ravî tu tê ji dava hewa çi wane wan saeta? Xweş e, normal e. Xweş a. Wek dî ji bilê saetê nîro kîjan saeta divê em dar bikevî ji dava ji bo şengilokî ji bizane werzî hovîn de mirov kîjan saeta dar dikeve? Pênc. Pênc. Pênc û wê va na şêvî ji dikorin. Şêv ê bez bila neçin cihî tarî. Neçin cihî tarî. Ha çi? Wê dihîn şêv azê hevalkê xwe em çin ma danîsa ma ter ma dav de çi xwe de tarî bî o ciz bî ji ma em ji ravî çend cihê re go werin ma bibin. Kî ji we aciz bî? Aha wê ha digîna. Hevalîn te tif motorê cihê tarî bî wêre ne qe gulî po motorê te nebî. Na. Bê gulî bî xurif bî. Bêjar zê em neçin wî sema wan lê dike. Ji cehde xor de vê xwe çi. Ê tu hîn dikorî se cihên rehnî re biçe ev cehdê rehnî ye şêve ha cu neçin cihê tarî tu ji ba wê dibêjî neçin bila qena? Ê aferîn ji te re. Jê werzi hovînê te dinya çawa dibite? Germ dibit. Tu heş werzi hovînê dikî? Ê. Tu çima hecê dikî? Ji ber em mirov çi hewze de. Ji bo hewze na? Ê ji bo ku mirov xweş wê germahiyê biparêze ji nexweşîn hovînê biparêze divê em çi bikî? Zêde neçîn ber ser ber tovê. Em biçî ber tovê difna ma xwîncî em ê ne sax. Te behsa hewzê kir? Hewzîş bi gova tofa em biçîn tê de ova gama em ê gam. Ew jî divê dîsa saetên hûnik de biçî yan nû dogirtî bi ne? Ê. Ê. Cana mirov divê dondurme jî bixwe qena? Mata. Bes ne zêda. Ê. Tiştîn hûnik vaxwe yanî cemidî vaxwe. Ê. Çî dî? Mesela fêkîn ço bi xwe te? Fêkî mav goviş mav sinî sêkî bêne mav nexwe mav ket bişe dîvrab ke bi zilav de bêne dar bixwe. Taybet zevaş qena? Ê. Hej zeveşe dikî? Ê. Jê hovînê de ve te'dîlê de cihgeh heye tu bixwazî biçî hovînê xwe li wê de boz bikî ku derê? Sos kevan û zêrîn. Yanî cihê stêro zêrîn tu dibêjî na? Em behsa cihekî ji derve dikîn. Ji derve Tu dixwazî biçî ku derê wekî seyran hesab bikî wê tedîl. Seyran e ez dixwazim biçim Samta çar hewza tê de. Hema ku derê hewz heve tu dixwazî biçî wê ne? Ê. Ê baş e tu yê wextê xwe bihovîne boş te te yê diyar kirî tê biçî stêra zêrîn ji bo enstrûman fêr bînî ne? Bijî ji te re. Em gelek spasê te dikî. Sax be. Tu jî sax bî. Dem baş te re? Dem baş. Te got navê te çi bî? Berçem. Berçem, Berçem tu çi dikî rewşa te? Baş e, tu sax bî. Tu jî sax bî. Dinya gelî gan bî. Tu kîjan saeta dar dikevî? Pênc. Mes piçik dengê xwe bilind ke dema tu axivî bilo. Çima tu wê saetê dar dikevî yan çima em wê saetê dar bikevî? Ji ber zarok tên ez diçim cem zaroka leyîzim. Cîhan jî gam biya ne? E. Kîjan saeta taybet gelî gam a? Saet duyê sê. Duyê sê ye. Ê ji bo ku em xweş û germohiyê biporêzê em nexweş nebîn em divê çi bikîn? Em divê em malê dernekevîn. Cuda em çi bikîn? Em em aha derkî sor bîn. Wê em gem ne. Em tiştîn sor vexwîn bes ne zêde zêde sor ne. E. Em saetîn êvorî de dar bikevîn yan jî şevê dar bikevîn. Em xwe li hewzê bidîn tu hiş hewzê dikî? E. Tu dizanî melevonî? E. Kî te elemandiye melevonî? Bof me. Jî tu melevongî boş î? E. Mesela tu çend metro dikorî biçî? Ne gelekî, ez nizam. Metreyge, du metro. Ez nizam. Gor texmîno ta metreyge tamam a? E. Tu dikorî biçî yanî ne? E. Bijî ji te re. Berçem tu dizanî hovînê de kîjan fêkî hene? E. Ê dibêje. Çîlek, mûz, sebeş, sêv, pirtoqal, mandanî. Ya herî zêde tu hejê dikî kîjan şon a? Sebeş. Zebeş a. Mesela tu dikorî şon fêkî û şerbet jî çêkî ne? E. Tu dizanî şerbeta kîjan fêkî herî zêde xweş çêdibe yan jî tu dizanî çê bikî? Nizam. Dayika te niha dizanî çê dike ne? E. Em cor ne dondurme ji bixwe mata ne? E. Hejê dikî? E. Hişê kîjan ne dikî? Ya kakaolu. Ya kakao oldu. Bes divê zêde nexwî bes. Qena ji bo ku gewriya te neyêşite. E. Ji bo ku qena te got saetên dor û nîro re dinya gelî gema. Ger em wan saeto dar bikevî. Wê kîjan nexweşî li ma dî bibitin? Em ê çawa nexweş bikevî? Wê çi li ma bê? Dê serê me êşe bertavê. Dê difnema xwîn jî Ah. Dê difnema xwîn jî dê ma gem ê ah dê doxtor şirinqa me de. Em ê her dewê de hemû biçin na? Ah. Ji bo ku doxtor em nehewcî şirin şerenqo wî jî nevî em xwe biporîzî jî na. Cihekê heye tu bixwazî vê hovînê biçî wê derê derbas bikî weke seyran weke tedîlekî. Ê. Ku derê heye? Ser tepe. Ser tepa, tepe ne gama? Anizo. Henî cihekî ji derveyê wargehê, cihekî nîn tu bixwazî biçî wê derê seyranê bikî. Dixwazim. Ku derê? Hela. Ku? He. Vi derê tu bes dixwazî li wargehe bimînî ne? Ê cihên xweş ji wargehe de heye, cihî dorê heye ne? Em gelek spasê te dikîn. Baş. Sax bî. Dem baş te re? Dem baş. Te got navî te çi ya? Warşîn. Warşîn a, warşîn. Ez çi birî te wisa ne xetik lê ya. Em xeletî welê kir. Te xeletî welê kir. Te çi pê ve bir jê? Meqes. Te meqas. Meqas çima te kir vî dest xwe da? Dêlin ba erdama ji wa kir. Wan hele ji vî sûcî wan ew ê hiştê adina. Bes tu tu ji dest nedê te cihekî xwe bibirî ne boş e bila? Boş e. Cigê? Qet bim hemî zaroka demê xwe de we kiriye ona. Tenîn dîsa ci ona bes bas we bike mehlî meqes bive bila? Bila. Aferîn pişte ra hemî zarok û demê xwe de we kiriya yon pêro xwe birîn yon birê xwe birîn. Tu ci birê xwe nabirrim. Tu ci pêro xwe nabirîn. Pêro te jî xweşik a. Bila hêj. Hez pirça xwe dike. Hejê dikî tu dixwazî çend dirêj bibe pirça te? Hez dike bê bîr min re. Bê heta bîta. Ji tê kî ji te re ley bide kom bike. Dê diyo me ji min re lek de. Dê diyo te ji te re tu jî xwe elimînî heta hingî qena. Warşîn tu dizanî em kîjan werzê de yî? Werzê de hîn fotoğrafa dikêşin ji zarok TV re rê dikin. Em fotoğrafa dikêşî em jin TV re rê dikî. Ne em behsa werzê dikin em ê hovîne de qene? Hovîne dinya ku sana? Hovîne dinya tava germ e. Gelî gamana. Mirov nexwaze dar bikeve ji tava û astongî ser mirova ne? Ê mirov xwe de. Ço? Xwe. Mirov xwe hed dide ne? Tu heş hovîne dikî? Heşê nakî. Çingî gama. Êcî tu dar dikevî, tu kîjan saeta dar dikevî? Piçkê dar dikevim jî çi mal. Tu piçkê dar dikevî jî tu êvorî û şêv van demane re dar dikevî qene? A şevê nû derkevim sa digerim. Tu ji ba sa tu ji saya tirsî ne? Sayên biçûk hene tu heş wan nakî. Tu jê tirsî tu nû hejê dikî bes te ji dûr ve hejê dikî qene? Hejê nû. Tu hîç hejê nakî çimkî tu jê tirsî. Mesên biçûkîn xweşik jîn heye. Hemû heywan xweşik in qe? Ez heş pişîk dike. Heş pişîko dikî jê te xweyî dikî pişîk in? Ne me dît pîs min ci mirov ku xwe lê dide. Bes tu bênî poqiş bikî serî û bişidê con biqe ne? Em behsa hovîne bikî saet doro û yekê meselen bijî duwe bêjî dinya gelî gama qe ne tovê heyn. Em wan saeto dar bikevî wê çil ma bê? Xwe. Tê xwe de cudo de çilê yê te? Cudo jî em ê germ bî. Tê toflê de tê nexweş bikeve tê keve nêv ciho qe ne? Ê ji bo ku wan ma ney em ku bikî? Divê em bimînin mala xwe ve em ê rehet bî. Heta dinya hênikê dibe qe ne? Ji tu dizanî kîjan fêkî heyên hovêne de? Ez dizim sêv, mûz, çîle, çîlek. Hesa mezin heye keske nêv re sohra. Ew ji zebeş e. Zebeş a. Yekî biçûktir heye zehra ew çi ya? Ev jî mûz e. Na. Eynî wê zebeşê gilovir a. Ne pirteqal e, pirteqal ya zivistan ya. Wek zeveş ye, eynî wek zeveş ye, tê de dangî wî jî heye. Zevîn kiçikek. Gindir. Gindir e, ne? Aferîn miştera. Jê tu dixwazî hovînê de vi tedîlê de biçî cihekî seyr û nijdava. Cihekî heye tu bixwazî biçiyê? Hez kim çi cihê erebanê. Cihê çi ye? Erebanê. He, stêro zêrîn. Tê biçî wê derê xwe perwerde bikî? Tê çi kîjan e? Erbonê? Ji erbonê dikî? Tê erbonek qoyda xwe bînî? Ne min ji xwe re kiriye. Çand mezin e? Piçek. Cih Yusuf dest xwe nîşoma bike. Tu nû çî perwerdê ne? Ne heta zad be. Yanî tê nû çî cora êkî ya. Aferîn xwe zûrak bike. Tê wextê xwe ji boş daboskî bihovîne qe ne? Em gelek spasê te dikî. Tu sax bî. Tu jî sax bî. Belê temaşevanê me yên hêja, me di vê bernameyê xwe de ji şengilokên xwe werza havînê pirs kir ka di havînê de cîhan çawa dibe û ji bo ku em xwe ji germahiya havînê biparêzin divê em çi bikin. Bi vî awayî em gihiştin dawiya bernameya xwe, bimêne nava xêr û xweşiyê de, dem baş.